Hunermend Şefîq Bavê Re'ed ew jî li gel min e da ku ew jî behsa jiyana hunermend Seîd Yûsif bike. Hunermend Şefîq Dembaş eger tu ji aliyê xwe ve ronahiyê bixê ser jiyana Seîd Yûsif de kar û xebata wî ya hunerî bi çi rengî dest pê kir, di çi astengiyan ve derbas bû heta ku gihişte vê asta niha ku li ser astê bêjin ne bi tenê kurdî belku erebî, navdewletî û herêmî jî hatiye naskirin. Saeta te xweş û dem baş te re û bera tu û binemala wî û dostê wî û miletê Kurd û seroketiya Kurda ew kesê ku em pê tên naskirin dinyayê tev dîdi bera hûn sax bin û Seîd nemirî Seîd dilê me tev da di sax e. Seîd me hevaltî gelek pêr kir û ana jî li ser goristanê pîreka wî eza min kir, destê min maçî kir û giriya, ez jî giriyam. Bi rastî jî Seîd hêja bû û Seîd fedla wî ser çi kesê hunermend heye, rîşik, sazek, awazek, Meqamê protîk da miletê Kurd tev dî ana jî bi deha dost û muhibê me hene tên cem me cîlê biçûk. Ez ji war dibêjim kesê gora ji rîşa Seîd Yûsif û lêxînê pêşketin a wî ye. Serê mirov ê wilo bilind dibe. Ez jî wek hunermendekî Kurd ji cîlê wî me, belkî sê sala ew min mestir be, rehma Xwedê li miriyê te wî be, ez gelekî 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 ez pê êşiyam Baş e û car bê ez bêjim. Birayê Şefîq eger ku te ronahî bixê ser xebata wî de bi çi rengî dest pê kir, astengî ku tê re derbas bûn, dema ku hunera kurdî hunermendekî Emîna Seîd Yûsif ji dest dide çi ziyanek wê pê bigihê? Seîd Yûsif, Emrê min 12 sal 13 sal bû, di ber şibaka me derazû mala me ser cadê bû, tembûrik lê xist, ez ji nav ca rabûm ez çûm lê nerî ku mamosta Seîd e. Seîd Yûsif muzîka kurdî pêş xist û heya sefa niha xwend û di rengê hunerê li cem wî hebûn, yek jê destxweşê qelemê bû, wînekêş bû bi qelemê wîneyê însanan çêdikirin, a dijî muzîka kurdî bi rengekî nûjen, bi xwendavînê, bi xwendinê û bi nota û bi merkezsîqafê wek em dibêjin çand û hunera wî çaxî a bajarê Qamişlo tê de perwerde bû. Û ku yanî meşin wetenî, qewmî çêdibûn, Seîd Yûsif dixistin cêbikê û bisqayî dan destê wî û ser perlo bi rêzê pêşkêşiya wî kerwanê meşê dikir a pêlewana, a eşîra, a kesin zane. Seîd Yûsif pêşiya me hemad meşkiya û ew helbestên wetenî digotin û zanyarî da û fêde da û ji nav destê me pekiya ji ber ku em ne xerc bûn ji nav destê me pekiya û çû Ewropa û derk ne malê negeriya alîkariya wî ser me hema ferz bû hunermendkî wek wî ne mal me nema bi dest me dikeve Em giş pê êşiyan. Baş e. Çardê ez bêjim serê te û. Gelek spas ji bo hunermend Şefîq Bavê Re'ed ku tu bi min re bûyî gelek spas.